Belê çarenivîsa bajarokê Eyn Îsa ku di rojeva Kurd de babetekî gelek giring û di rojeva Kurd de her tê nirxandin. Şelal Gedo endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyeyê mêvanê min li stûdyoyê ye. Bi xêr hatî kekê Şelal. Kek Şelal em ji wir dest pê bikin niha Nesir Herîrî Serokê Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê dibêje ku êrîşên li ser Eyn Îseyê dê berferehtir bibin. Ger HSD ji hin deverên ku hatiye destnîşankirin venekişe. Yanî ev yek bêguman êrîşekî zêdetir li ser Eyn Îseyê nirxandina te bigirin destpêkê de. Di baweriya min de mesela Eyn Îsa ku niha heye bêtir bazarên navdewletî ne di navbera Rûsa û û Tirkiya de. Rûs hez dikin çi deverek hebe bi dest xwe xînin û bispêrin rejêma Sûriya Stratîciya wa her wayî ji destpêka ku tedexul di nav xaka Sûriyê dikirine heta niha ka çi karibin ji Amerîka bisînin radestî rejêma Sûriya bikin ew dibînin gi nesr kirin ew dibînin gi tiştek bi ser xistin. Meselê Tirkiya jî merûf e hesasiyeta wa beramber PYD'ê û bi taybetî jî yanî Şaê Eyn Îsa wekû şar û wekû parêzgayê ku pêv girêdayê Reqa Ew parêzga ne parêzgayekî Kurd e bi rastî. Ev jî hesasiyetekê li ba opozisyonê çêdike û li ba wa çekdarên opozisyonê çêdike û li ba hikûmeta Tirkiya jî çêdike. Di nerîna min de Eyn Îsa anhaka li bendî bêtir tekeziya mewqifê Amerîkayê li bendî îdara Trump here bi oxira xwe de û a Joe Biden bê ku wê siyaseta nih çawa bi anhaka hemû etrafê manî ne bi mesela Eyn Îsa û bi mesela Sûriya dixwazin îrada îdara Amerîkî halî a Trump îxtîbar bikin gelo ka wê redfi'lê wê çi be eger êrîş here ser Eyn Îsa yan na. Lê tev ku Doktor Nasser Herîrî gotiye û Tirk jî herro gefa dixwin zirta dikin û hinek êrîş çêdibin jî di baweriya min de weko şexs wê êrîş çê nebe li ser Eyn Îsa wekî êrîşa Serêkaniyê ya wek a Efrînê heta ku redfi'lê Amerîka xweşik xelk nexwînin û nas nekin. Mesele hemû fişar e li ser PYD'ê. Bes ev daxuyaniyên wisa kekê Şelal niha wekî ku opozisyona Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê Wekî çekdarên Tirkiye tevdigerê ji cihê ku weke opozisyoneke Sûriyeyê bê ku demokrasiyê bêne Sûriyeyê. Hemû çavdêr dizanin yanî gi biryara opozisyona Sûriye a Îtîlafê bi taybetî beşekî mezin jê di dest Tirkiye de ye. Yanî Îtîlaf li wê derê mêvan e û siyaseta Tirkiye cêbecî dike yanî bi nerînê Tirkiye wek dibêje lê dinerû lê guhdar dike û nikarî jî bêjin na yanî. Mesela hebûna partiyekê ya beşekî ji opozisyonê weko îtîlafê wextê li welatekî bêguman divê ku guh bide siyaseta wî welatî. Di baweriyê min de heta ku îtîlaf barega wê li Stenbolê be û heta nî ku Tirkiye dama wê bike mecbûr e li Tirkiye guhdar bike. Tev ku ême weko enekesê kutla enekesê di nava îtîlafê de bi dehê cara em li dijî mewaqifê îtîlafê sekinîne bi taybetî katê ku nerînê Tirka cêbecî dike serê sedî sed. Ême em dibêjin divê ku hamişek hebe, divê ku em guftûgoyê bi Tirka bikin, divê ku em munaqeşeyê bar bikin li ser gelek tiştan. Lê serokê îtîlafê ev ê niha ku hatî hinekî mumkin e gavên zêde di vê mecalê de davêje beramber Niha îtîlafa îtîlafa opozisyona Sûriyeyê kekê Şelal ji gelek aliyan pêk tê. Ku enekese aliyekî gelekî bihêz û diyar e di di îtîlafê de. Gava Nasir Herîrî daxuyaniyên wisa dide. Gelo tu peywendî li gel va aliya nadeynê yan ev dîtinê wîna wekî dîtina opozisyonê hemî derbas dibe? Îtîlaf wek ku em tev dizanin muesesatî yanî heya serokatiyê heye ji pênc kesa pêk tê endamekî me di nav de ye cêgirê serok yek ji wan kurd Doktor Ebdulhekîm Beşar Bê guman yanî ew dibi şirîkê va biryara ya guftûgoyê li ser dike yan guhdar dike li nerînê wan. Lê zêdetirî van mewaqifê ê îlamî ev helwêstê Doktor Nasir û ê xêrî Doktor Nasir ê şexsî nî yanî va ez jî endamekê îtîlafê me ez gelek caran wek Doktor Nasir diaxivim. Mumkin e carê Doktor Hekîm jî ne wek Doktor Nasir diaxive û her endamekî di yanî endamê îtîlafê ne wek hevdu diaxivin. Lê nerîna dawî, helwêsta dawî a ku îtîlafê temsîl dike bêtir a heya serokatiyê û bêtir a serokê îtîlafê. Kekê Şiran niha li li gel. Xelkê Rojavayê Kurdistanê yan jî em bêjin Bakurê Rojhilatî Sûrî, Rojhilat Bakurê Sûrî. Metirsiyek heye ku çekdarên ser bi Tirkiye ve gelek binpêkirin li wê derê ku pêkanîne heye. Her wiha li Eyn Îsayê jî ev bordûmanên, topbaranên ku li hemberî Eyn Îsayê çêdibin xelkê Eyn Îsayê bi taybetî raya giştî ya Kurd jî gelekî dilgiran dikin. Gelo ev helwest ji aliyê Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyeyê ve çawa tê nirxandin ku aliyên girêdayî wan binpêkirinên weke ê rejîma Sûriyeyê dikin yan jî Ême helwêsta me wekû enekesê ne bi helwêstê îtîlafê re li ser va êrîşa. Yanî êrîşa va artêşa wayê gi navê xwe dikin artêşa niştimanî em ne bi êrîşê wa re ne û em ne bi binkirinê tiştê ku li Efrîn dikin ya li Serêkaniyê dikin ya li Girê Spî dikin ya şerê ku anha li Eyn Îsa dikin û li gundê derdorê wê. Bi taybetî talaniya xelkê û wêraniya xelkê û malê xelkê em ne pê re ne û em eşkere dibêjin yanî em li ser kanalê re gehdin dibêjin û gelek cara em beyana derdixînin û wek ku kutla enekesê di nava koalîsyonê de û wek ku heya serokatiya enekesê gelek cara jî helwêsta wê naskirî ne wek ku a îtîlafê ye. Ê me em ne bi va tewecûhatê îtîlafê re ne lê berî niha mûte guftûgo kir bê îtîlaf çiqa bi siyaseta tirka Tesîr dibe. Çiqa nikare siyaseta dewleta Tirkî a hikûmeta Tirkî jêr bêje na beramber taybetî beramber PYD û beramber Kurdê Rojava. Kekê Şera niha peywendiya Îtilafê li gel Amerîk, li gel hêzên Rojavayî. Niha Îtilaf xwe dibîne ku alternatîfa rejîma Sûriyeyê ye. Lê ji alî Amerîka ve ji alî welatên Rojava jî gelek cara hatiye binê wê hatiye xêzkirin ku kiryarên ku li hemberê xelkê Kurd bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê ji alî çekdarên opozisyonê ve girêdayî kiryarên nemirovane ne, şermezar dikin vê yekê. Gava ku ev daxuyaniya Herîrî hemberî Eyn Îseyê tê dan, Gelo ew fikir jî nayê kirin ku dikarin wekî navendekî opozisyonê bi rastî vê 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 navê xwe vî rengê xwe winda bike opozisyon? Di baweriya min de yanî ev mumaresatê ku dibin û ev nirînê ku tên terihkirin hemû nakevin xizmeta opozisyona Sûriya û nakevin xizmeta yekitiya opozisyonê û nakevin xizmeta ku opozisyon xurt bibe û xelkê Sûriya xwe li dora yê bidin hev. Yanî weke em tev dizanin anha ka em bên bişopînî ji destpêka ku îtîlaf ava bûyî heya niha. Îtîlaf 2013 de, 2012 de bi milyona xelkê Sûriya digot îtîlaf nûnerê me ye. Anha ka îtîlaf lawaz bûyî li ser mistewa cemawerê Sûrî yanî bi Kurdê xwe û bi Erebê xwe û bi Krîstiyanê xwe û bi her kesê xwe be. Ev yanî encama ku siyaseta îtîlafê ne serbixwe ye, ji ber ku îtîlaf nikare nerînekê bide Bêyî xelkê ku dema wê dikin, teîda wê dikin, museneda wê dikin. Lê hemû nerînê Artêşa Niştimanî jî ez dixwazim bêjim yanî ne yê îtîlafê ne. Ew artêşa ku navê Artêşa Niştimanî ye bi rastî îtîlaf di warê praktîkê de ne nûnerê wa ye û biryara wan ne li ba îtîlafê ye û ne bi biryara îtîlafê şer dikin ya aştiyê dikin. Biryara wa li cîk din e ya li cem wa ye. Belê, spas bo te endamê Desteya Siyasî ya Hevpeyman Nîştimanî ya Opozisyona Sûriyeyê Şelal Gedo got mêvanê me yî Kurdistan bû. Spas bo we jî gelek memnûn.